जरेको फुलको यस्तो पुरै पुरै सिङ्गे सिङ्गे जरेको फुलको यस्तो पुरै पुरै सिङ्गे सिङ्गे लाग्यो सबै लाग्यो जरेको फुल आएर हानेर यहाँको पनि लग्यो ड्याम फुटेर आएको यो चाहिँ है गाइस यस्तो लाइभ छ ओहो पुरा ड्याम फुटेर आयो यार पुरा चाइनाको ड्याम फुटेर आएर छ आमामामामामा ल यहाँ हामीले अब ओहो यार यो पुरै ड्याम फुटेर आएको यो घर गयो यो ल ल त्रिशुली बजारै गयो यार ल गयो यार ओ यसमा यता आऊ यता आमामामा यार बजारै गयो यार यहाँ नबसौँ ल अलिक टाढा बसौँ टाढा यो पुरै ल घरहरू जम्मै गयो ल घरहरू जम्मै गयो Hola, cinta la निकालो cinta la जाओ सेफ्टी सर माथि ओए
ओए ओए रोडमा पुगेर माथि यार ओ किन भागे त्यो बाउन्ड नभएको त बुझि ओए मिसिने लग्यो यार ओए टायर सब भत्क्यो यार ओए त्यो माथिको बाटोमा पुग्यो ओए मिसिने नि हेर्नु Slav hevanno. Ev dîmenên ku hûn dibînin Nepalê, Çînê, sînorê di navbera Çîn û Nepalê de lê yekî pir mezin rabû. Anha encam ev em bi hevra temaşê dikin. Hinek heval dibêjin ji Kurdistan dest çû tu basa Nepalê dikî. Felaketekî xwezayî ye. Xweza xweza dikare mirovan rezîl û riswa jî bike, dikare mirovan tunê jî bike, dikare mirovan biafirîne jî. Ev dîmen min berhev kirine ji medya civakî ji bo we bila wekî arşîv bimînin. That's the way. ओए ओए किन गाडी मार्छ त ओए ओए शिट ओ शिट म्यान ओए दाजु ओए फेरमा मार्छ बस्दिन यार असि गाडीमा उल्टो खसिसन असि यार ओए दाजु जो तर आशा मदा होए शपा शपा गाडी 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 आशा पेम्बा तुरलो जा ओ शिट ओजु बच्चन बच्चन हुलुङ दालौं बा ओजु शपा ओजु तार गाडी शपा Oh, that's the way. Wait, the team shop, la? Panganam, where? What? What? Whoa! Number ka de. Oh shit! Wait, na, koi mi hai? उस गाड़ी साथ दे म्यूजिक है उस गाड़ी यार जी उस गाड़ी थाले मोडर छी उस गाडी ओए बेटो यार उतर गाड़ी साथ दे रनिंग से मुख्य दान ओए रोसला गाड़ी ओए रोसला गाड़ी पाए पे शायद ही गैस सर उदा माथि भने मान्दैन सेकेन्डमै ल यार मैले भने नि कोटातिर फोन गर्दिउँ के फोन गरौँ है अनिललाई फोन हान्न फोन मेरो त्यहाँ नि सिक्यो पैसा छैन सिक्यो ल अहिले तुरुन्तै माथि उठ्ने यार ल हेर त कति मान्छे ल यार कति मान्छे मऱ्यो होला है कति कति अब जम्मा मान्छे घर सुधार बस्यो अनि बेकारी जम्मै डुबिसक्यो यहाँ अनि ओइ अनिललाई फोन गरेर आइसक्यो फोन गरे भने फोन नआइ उठाउँदैन
हुन्छ भाग भन्छ छिटो Telur ayah. Nomor kade. Oh shit. Woi ना कोई मी यार. Oh shit. उस गाड़ी साथ दे मुझे है. उस गाड़ी यार जी उस गाड़ी. थाले मोर यार जी उस गाड़ी वे. के यार साथ. Hevamo slav, roj baş, evar baş. Me dîmenên ku ji Nepalê ji Çînê berhev kiribûn di medyaya civakî de me bora par vekir. Aniha jî em hin nûçeyên ku weke reaksiyon em dikarin pê nasîr bikin ji bo beyanata dawî ji bo bûyerên dawî yên li Sûriyê yên li Rojavayê Kurdistanê. Ez hinekî vîya çawa bikim. Ewsa bir şekli. Hevanla. Naha Emmanuel Macron da axife, paşê jî berdevkî AKP da axife, di derbarê Rojavayê Kurdistanê de biryara dawiya Mazlûm Abdî de kamillerin çi dibêje? Her du jî çi dibêjin, her sî jî çi dibêjin, Kılıçdaroğlu jî ketiye navê, ew jî siyasetmer e. Çima Kılıçdaroğlu tê gotin hinekî wisa kenê medigre, ken medigre.
Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron beyan kir ku ew biryara fesihkirina Qesedê êrînî dibînin. Ev gah doh ji bo entegrekirina aştiyane ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya nava dewletê hatiye avêtin. Macron li ser hesabê xwe X'ê peyamekî belav kir û Sûriye pîroz kir. Helbesta Serokkomarî Sûriye Ehmed El Şara û hesta berpirsyariyê ya Mazlum Abdî fermandarê giştî Qesedê silav kirin. Ev jî dengtê we temam e? Pir baş e. Dibêje gaveke diyarker e temamiya peyama Macron bi vî şeklî ye ez Sûriyê ji ber gava diyarkeriya ku doh di pêvajoya entegrasyona aştiyane ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya nava dewleta Sûriyê de hatiye avêtin pîroz dikim. Ez pêbendbûna Serokkomar Ehmed El Şara û hesta berpirsyariyê ya Mazlum Abdî û Qesedê li ser vê mijarê silav dikim. Em ê pêvajoyê Jenêz ve bişopînin. Serokkomarê Fransayê beyan kir ku ew ê pêvajoyê Jenêz ve bişopînin û ev tiş li gotinê xwe zêde kirin. Ji destpêka qonaxa veguhêziya Fransayê ve ji bo hevkariya vê pêvajoyê roleke aktif lîstiye wê bi cihkirina pêvajoyê Jenêz ve bişopîne. Fransa wê di çarşoveya rêzgirtina li hemû pêkhatiyên Sûriyê û mayîna çekan ya tenê di destê dewletê de piştgiriyê dide pêvajoya veguhêziya li Sûriyê. Tekane rêberê vê yekê jî yeketî û serberiya Sûriyê ye. Macron di dawiya peyama xwe de anî ziman ku wekî Sûriyê li her derê ciyanê rêya aştî aramiya mayînde tenê bi vîya wê dikare were avakirin. Qesedê bi temamî hatiye fesihkirin. Hevan wekî din Ömer Çelik jî beyanateke dide. Ömer Çelik ragihand ku ew piştgiriya serwerî û yekparçeyî axa Sûriyê dikin. Ömer Çelik mizanin berdevkî AKP ye. Em binêrin ka ew li ser navê dewleta Tirkiye yan li ser navê partiya xwe çi dibêje. Ömer Çelik teqez kir ku piştî fesihkirina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo xurtkirina yekrêziya navxweyiya Sûriyê qonaxeke girîng hatiye destpêkirin. Berdevkî AKP Ömer Çelik li ser hesabê xwe toracivakî di derbarê pêşhatên dawî yên li Sûriyê bi taybetî xwe fesihkirina Qesedê daxuyaniyekî belav kiriye. Çelik ragihand ku Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan di serdemên herî dijwar yên şerê navxweyî ji bo parastina milletê Sûriyê de bi taybetî di tekoşîna li dijî teror û êrişên emperyalîst de tekoşînekî mezin daye. Ömer Çelik balkişan ser xwe fesihkirina Qesedê û nexşeya nû ya li Sûriyê û ev tiştgotin piştî fesihkirina Qesedê ji bo xurtkirina yekparçeyiya navxweyiya Sûriyê qonaxeke girîng hatiye derbas kirin. Gavên piştgir yên rêveberiya El Şara dibin sebeb ku Sûriye ji tarîtiya serdemên paşa rojê rizgar bibe û ber bi siberrojekî saxlem ve bimeşe. Siyaseta biratiyê berdevkî AKP diyar kir ku armancên wan yên Tirkiyeyê bê teror û heremên bê teror ew e wan planên ku armanc dikir heremê perçe bikin, talan bikin. Ev plan hatiye pûşkirin. Binêrin ez vê gotinê dîsa dubare bikim. Berdevkî AKP dibêje armancên wan ên Tirkiye bê teror û heremên bê teror ew planên ku armanc dikirin ku heremê perçe bikin û talan bikin pûç kirine. Ev îrade ji bo biratiya me ji bo Kurdan nîşaneya siberrojeke ronî ye. Em ê di piştgiriya hemû pêngavên ku ji bo aramî ewlehî û xwe guhertinê de di derbarê welatên cîran û Sûriyê de em ê piştgiriya xwe bidomînin. Ev yek pêwîstiya siyaseta biratiyê ye ku Serokkomarê me avekiriye. Fermandarê giştî Sûriya Demokratîk Qesedê û zanin doh li Sûriyê Qesedê fesih kiribû. Tevlîbûna Qesedeyê nava artêşa Sûriyê beyan kiribû. Çawa ku hûn jî dibînin dewleta Tirkiye vê yekî ji bo xwe bikartîne weke serkeftina xwe bikartîne. Ya rastî Kiliçdaroglu jî mereq dikim eger hûn godar kin Kiliçdaroglu jî bibêjim ka çi dibêje. Dibêje ez bi entegrasyona Qesedê ya nava artêşa Sûriyê kêfxweşim. Dibêje pirsgirêka Kurdan bi siyaseta demokratîk û di bin barê parlamentoyê de ancak dikare were çareserkirin.
li Sûriye mav azadî nasnameya Kurdan divê were parastin. Sûriyeke ku komên neteweyî û baweriyên cuda bi hev re lê dijîn wê bi berjewendiyên Tirkiye de bin, di berjewendiyên gelê herêmê de bin. Kiliçdaroglu beyan kir ku Sûriyeke wiha divê li ser bingeha welatîbûna wekhev li ser demokrasî, li ser yekparçeyiya wê be. Wekî din derfet û îmkanên ji bo Tirkiye jî rêz dike. Te qes kir ku divê pirsgirêka Kurdan di bin siya çek û pevçûnan da nebe, ji wê derê derkeve, ka axaftina wî ez bi temamî ji were bixwînim hevanda. Ez pêşwaziyê li pêngavên ku li Sûriye ji bo aştî û aramiya mayînde tên avêtin dikim. Rûdanên li ser entegrekirina pêkhateyên çekdariyên Qesedê di nava dewleta Sûriyeyê ne tenê ji bo seberoja Sûriye ji bo aramî û ewlehiya herêma me jî xwedî giringiyekê mezin e. Sûriyeyeke ku mav azadî nasnameya Kurdan tê parastin têde hemû komên netewî û baweriyên cuda li ser bingeha welatîbûna wekhev bi hev re dijîn, demokrasî yekparçeyiya welatê xwe diparêze ve ji bo berjewendiyên Tirkiye û gelên herêmê jî gelekî baş be. Ev pêşhate ji bo Tirkiye jî derfetên giring derxistine welê divê pirsgirêka Kurdan ji bin siya çek û pevçûnan derbikeve, çareserî bi siyaseta demokratîk bi hukûqê di bin banê parlamentoyê Tirkiyeyê de were kirin. Ez ji dil dixwazim ku pêvajoya ku li Tirkiyeyê didome bi çekdanîneke temamî bi dawîhatina terorê, bi xurtkirina demokrasiya me, bi mayîndekirina biratiya dîrokî ya Tirk û Kurdan bigêje encamekê. Xurtkirina aştiya navxayî ya Tirkiye ne tenê ji bo welatê me, ji bo aştî û aramiya rojhilata navîn tevahî gelekî giring e. Min bi salan beriya niha bi vê têgihîştinê rêxistina aştî û hevkariya rojhilata navîn pêşniyaz kiribû. Ez îro jî wisa difikirim ku avakirina rêxistineke aştî û hevkariyê pêwîstiyeke dîrokî ye. Divê ev rêxistin bi pêşengiya Tirkiye, İran, Iraq û Sûriye be, paşê jî welatên din ên herêmê jî dikarin têde cihê xwe bigirin. Ji ber ku divê çarenûsa rojhilata navîn bi hesabên welatên din neyê diyar kirin, divê bi îradeya gelên vê erdnîgariyê were diyar kirin. Tirkiye çi qasî li nava xwe aştî, demokrasî û biratiya xurttir bike wê li herêmê jî ew qasî bibe pêşengî aştiye. Mümkün e ku li Sûriye aramiyeke mayînde were avakirin, li Filîstînê jî xwîn hesrên çavan rawestin, êrişên li ser Îranê jî bi dawî bibin. Her wisa mümkün e ku herêmên me ne bi erdnîgariya şeran, bibe erdnîgariya dîplomasî, hevgirtin, bextewariyan û rêya vê yekê jî di zêdetir pevçûnan re na, di zêdetir diyalogê re derbas dibe, dîplomasî û hevkariya herêmî re derbas dibe. Divê em demê ji dest bernedin, em pêş bikevin. Divê Tirkiye li rojhilata navîn nebe aliyê şeran, bibe hêza ku aştiyê diparêze. Seberoja hevbeşiya Tirk, Kurd û Ereban di aştiyê de ye. Bijî biratiya gelan dibêje Kiliçdaroglu. Meselekî bi vî şeklî hebû, min ji were baz kir. Yani hevan ez dibêjim ew qas bes e. Min ev bername ji bo Nepal û Çînê amade kiribû. Min ew dîmenên ku berhev kiribû xwest ji were pêşkêş bikim. Temam e. Ez xatir ji we dixwazim di saetên pêşme de elbet tiştên pir cuda çê bibin, tiştê ku Kurd û Kurdistan eleqedar dike derbikevin holê, em ê ji were pêşkêş bikin. Yani vê gavê ew qas. Xatirê we silav rêz hevan.